پارێزگارê Duhokê ragihand ku êriş kirina aliyekî bi ser PKK ve ji xala Sînûrî ya Pêşabûr bin pêkirina ji yasaya navdewletî re. Elî Teter parêzgarê Duhokê di kongerekî rojnamevanî de duh pênçemê ragihand ku pêş çend rojan û bi planekê ji alî PKK ve aliyekî bi ser PKK ve êrişî xala Sînûrî ya Pêşabûr ya navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê kirin. û bû sedema daxistina wî dergehê Sînûrî û li gorî yasaya navdewletî welatiyên Sûriyê êrişî dergehekî Sînûrî yê Iraqî kirine. Teter serbar kir û got ku ev tişt beriya çend rojan li ser dergehê Sînûrî çêbû û bû sedema daxistina dergeh û bin pêkirine ji tevayên yasayên navdewletî re. û amaje bû wê çendê kir ku encamdarên wê êrişê ji her kesekî re diyar û zelal e. Derbarî vê yekê Wezîrên Navxweyê Herêma Kurdistanê Rêber Ehmed ragihandibû ku êrişa li ser dergehê Pêşabûr ji alî PKK ve bin pêkirine ji serweriya Herêma Kurdistanê re û aliyê ku desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê dike ew berpirse diber vê êrişê de. Her wiha rêxistina navdewletî ya alîkariya mirovan ya bi serî Yeketiya Ewropayê got ku daxistina dergehê Sînûrî yê Pêşabûr wê bandoreka xwe nerînî mezin li ser proseyê mirovî li Rojavayê Kurdistanê hebe ku bêhtir ji milyonek û 800 hezar kes di riya vî dergehê re sûdmend bûn. Pêş çend rojan ji marayek ji çeteyên ciwanê şoreşger yên ser bi PKK ve bi bombeyên Molotov û keveran êrişî xala Sînûrî ya Pêşabûrê kirin û di encamê de ji marayek karmendên dergehên Pêşabûr yên Herêma Kurdistanê bi giranî birîndar bûn. Serbarê rodana ziyanên madîyê mezin û bi sedema vê êrişê dergeh hate daxistin. Dergehê Sînûrî yê Pêşabûr sêmalke take dergehê Rojavayê Kurdistanê re. Ji ber giringa wî ya bazirganî û mirovî ji xelkên Rojavayê Kurdistanê re.